Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birayê muqderî ki selav rêz û hurmet ji bo we. Ez îro ji we re bi çend deqa behsa cemaet terîqet rewşa Müslümanên ku li Tirkiyeyê hinek navê terîqetayê, hinek navê cemaetayê, hinek navê medresayê. Ez dixwazim analîzekê şîrovekê li ser vîya bikim tiştê ku heta niha fehm kirî ji Müslümanan û ji van cemaet û terîqeta. Dixwazim analîzekê bikim hêvî rica min ji we ew e hûn jî destekê bidin van vîdyoyê me pavre bikin û her wisa rexne û şîrovê xwe jî binivîsin giva tiştê ku me kêm gotî an jî me şaş gotî an jî em bê me hinek belkî bê ku bê îradame me hin kes em bi vê kêm xistibû an jî heqaret li hineka bû bi em me tecawuzê heqê hineka kiribe em dixwazin hûn wê awe de jî me heşar bike. Lê dixwazim herkes bizane bi di vê vîdyohanê de mabesta me tu em bi kêm xistin an jî rencîdekirin pêhenekirina tu cemaetê û cevatekî û şexsa û qurumekî û saziyekî nene. Li Tirkiye em bivêjin Müslümanê ku îro li welatê me hene em bi hala Tirkiye hala rojhilata navîn bi piranî geva ez behsa İslamê dikim ez behsa rojhilata navîn bi am dikim ne ku me behsa welatê me tenê dikim. Ji ber wê li welatê me an jî em bê li rojhilata navîn bi piranî ku tiştê ku em ji welatê ku em jê hatine li wê derê de terîqet heye grûpekî em bê terîqeta hene bi navê terîqeta herêket dike. Cemaetê ku xwe terîqet hesav nake hene wek Nûrciya û ez ji we re bibêjim ehlê medresê hene û qismekî taze derketine ew jî wek mealcî xwe bi nav dikin tenê meala Qur'anê hema divê Qur'an ji Qur'anê pêva tişteke di ne qebûl nakin di gel ku erebî nizane tenê em bê Tirkî an jî Kurdî em bê bi mealê ku hatî wergerandinê li gora wan meala tev digere ew jî li gora xwe şîrovekî em bivêjin bîr û bawriyekî wana İslamî hene divê Müslümanê em bivê em İslamî baş şîrove dikin. Ez dixwazim hikir ser vana bisekinim. Qismê terîqetê li welatê me hene bi piranî em bibên di bîr û bawriyê wan da yani giva em behsa cemaetê dinî dike di hiş û mejûyê însanê de ev tê meydanê. Acaba hedefa vana çi ye? Yani hedefa van cemaet û van terîqetê dînî û van cemaetê Müslüman çi ne? Acaba iktidar e? An jî tê kevin nava saziyên dewletê em hedefa wan çi ye? Bi qasî ku em tê gihîştine me jî fehm kiriye qismê terîqeta sewyekê wan e wisa entelektûel tuneyî xwe amade nekirî xwe hazir nekirî ji bo iktidarekî. Tu wextê nebî ana jî nebe belkî şûnva jî nebe. Lê van terîqetan bi piranî dixwaze cemaeteka em bibê saziyeka partîkê dîndar bive iktidar vana jî ji xwe re tê kevin nava em bivêjin şax û perên iktidarê we mirdî wan kesî ku li ber destê wan mezin bûne ji terbiye û talîma wan ders dînin û girêdayê bi cemaeta wan vanê têke navan em bê nav refên dewletê di sewiyê bilind de di wezîfê bilind de cî bigire her wisa ku em bivê nüfuzekî wan em bê bandorekî wan li ser iktidarê û li ser em bivê desthilatdariyê hebe ku karî bide pêşerojê de nevin hedefa hin komû kesên em bivêjin layıqê ku ladînî divên jî cer an jî em bê kesê ku dijatî û dijminê dînê İslamê dikin dijatî û dijminê te muhafazekariya wan dikin yani jî em bê wan wê bîr û bawriya wan dikin ku nev armanca wan tişta û ji xwe re nav refên dewletê de cê xwe bigirin û em bivên alana wan bergeha wan fere bibe bi rehetî hereket bikin. Gaye vana yek esasî ew bêrîka wan e cêva wan e zengîn bibin lord rojname televîzyon tiştê wisa vekî jî li gora ku ew dixwaze xelkê îdare bike li gora bîr û bawrî İslamî ê ku ew li ser e ji xelkê re bibêje wisa cemaeta wan pir bi mirdî wan pir bi tesewuf û zikr û efkarê bivê terîqetê wan bide zanînê. Yani hedefa vê cemaeta ê terîqeta bi piranî kêm zêde wiha ye. Qismê Nûrciya qasî 6 sal e yani 40 sal e em wan naz dikin. Qismê Nûrcî mesela çend grûpê wan hene. Nûrcî va 6 sal e ji xirî Risaleyê Nûr tişkî din naxwîne. Yani dibe ku hin kesê hebin hin şexs hebin kitêbên
din jî bixwînin kitêbê medresa jî bixwînin em bibêjin di medresî hinek medresî welatê me de divê hin medresê hene hem kitêbê Saîdî Nûrsî Risalê Nûr dixwînin hem medresa dixwînin yani ê wisa jî hene ew jî pir kêm in lê bi piranî li seraserê Tirkiye gat tu nûrciya mêze dike ê wan jî cematekî wana nûr hene Risalê Nûr hene sifreka hazir hene bê ku xwe bihêşînin bê ku em bibêjin tişkî lê zêde bike tişkî têkil ser keda emegek têk ser li ser sifra hazir keda Risalê Nûr Saîdî Nûrsî rûniştine ji xwe re ji wî istifade dikin ê wana jî Sidik Dursun netêda Sidik Dursun bîro bariyekî wî ya em bivî hineka pêş de hebû ku hakimiyeteka İslamî çê bibe lê wekî din dibû ku di nava cemaetê din de jî em bivê şexs hebin an jî komê piçûk hebin ku bixwaze desthilatdarekî İslamî çêbin lê bi piranî Nûrcî jî ew jî mîne hema bigire weka terîqeta dibêje bira em bivêj desthilatdariya ku tê dibin desthilatdar hikûmet kesî dîndar be em jî têke nav wan em bê dibin destê me de be û ji xwe de tu di bîr û bariya wan de di mentalite û felsefa wan de îxtidarekî İslamî tune ji xwe re ji vê re jî ne amade ne û xwe amade jî nekin divê ew îxtidarê ku tên dewletê hikûmetê ku çê dibin îxtidarê ku li welat dibin kesî ku divê îxtidar kesê dîndar bin êrişê me nekin müsaade bikin em ji xwe re dersxanê xwe vekin em dersxanê xwe de telebê xwe perwerde bikin Risalê Nûr sohbetê wî bikin ê wana jî bi piranî bi vî şeklî hanê nayê û 6 sal wiha dewam dike belkî 100 salê din jî her ê ahwa lê zêde ne kisa de li ser ket û emega Saîdî Nûrsî bixwaze İslamiyetê bivî wê wiha dewam bike bîya me ev masîkê mesin li ban Nûrciya divê Nûrcî hem Risalê Nûr diger wî elmê medresê jî bixwîne lê mixabin piranî elmê medresê li cem Nûrciya parîgekî em bivê bi awayekî negatif tê lê mêzekirinê dibû ez şaş bim jî kesê ku van nêrînê em bê bawer neke an jî em bê rexne bike dikarin bi hev re derkeve cîkî qise bikin münaqişekî bikin eva şekla jî bi vî şeklê hanênane vana em bibêjin ehlê îtaat û ehlê em bibêjin ehlê îtaatin sade li ku bira bibe bira îxtidar qarşî wan nebe an jî em bibêjin îxtidareka dîndar û ji xwe re karê xwe medresê xwe tîcareta xwe bimeşînin dimînin du grûpê din sê grûp dimîne ew jî ehlê medresa ehlê medresa evî ku li medresê erebî ku kitêbê rêzê dixwînin qismekî wan em bibêjin hema çi bixwînin divê yekser rast qebûl dike ne ku tişkî mesela em kitêbê medresa kitêbê rêzê dixwînin ji nûbihara piçûka dest pê bike heta cem'ul cewami'ê em bê serf û nehw û mentiq û istiare û münazere dixwînin û piranî alimê Kurd gelek zîrek in di mesela gramer û terkîb û em bivê evê de em bivê ji gramera Kurdî de terkîbê de îrabê de evana çi wer desta ji kitêbê çi xwasî rast qebûl dikin dubara münaqişe bikin neke divê alimê berê we gotî şêxê berê we gotî tu mîna wan nizane em mîna alim nine tiştekî ew jî naxwaze çawa Nûr jî naxwaze tiştekî lê zêde bikin li Risalê Nûr zêde bikin an jî keda emegek din lê bike ne ku li Risalê Nûr zêde bike em bê ew jî kar û xizmeteke din bike naxwaze vana jî hema 700 sal îştihadê 700 sal 60 sal 1000 sal ewlçatî kirinê giştî rast qebûl dike yekser nahê le tu tişkî lê zêde bike divê va bes temam ew eva jî divê sedemê em bivê ji millet ji dîn dûr bikeve ku bîr û barî 7 sal 100 sal 300 sal 500 sal ewil em bivê îştihadê wê şexê bi piranî bersiva roja îrûna de û millet pirî wan ji rûyê van ewan da ji dîn dûr dike çiqa xurafa û bid'etê ku li ser navê dîn hatê nivîsandinê wan giş rast qebûl dike ava ehlê medresan e qismekî ehlê medresa jî hene em bê digel ku em bibêjin hedîsê pêxember erzê Qur'anê dike em bê Qur'an û hedîsa bi hev re sûnda pêxember û li nêrînê îmamê mezheba her wisa çi alimî çi nivîsandî di çerçeva Qur'anê de lê mêze dike evana jî grûpa wan gelekî kêm e lê pirin yani em bibêjiyan em bê wisa mîna êdin pir nine lê hişyariyeka baş heye û di vir de alim xwaze digel elmê medresê ku ê xwendî wî dikare tesnîf bike
dibin sîwana Qur'anê de dibin ronaya Qur'anê de em bibêjin tiştê ku tarîxê de şaşî û xeletiyatê kirnî wan dikare li gora sîwana Qur'anê de wan dikare em bê şebeqetîne û hinek îştihad û nêrîn û fikrê nû lê zêde bike yanî Qur'anê tîne roja îro Peyxember tîne roja îro hedîsê wan giştîn roja îro li ev gruba ewil me baz kir me di wexta Peyxember wexta İmam Şafî ciyekî îştihad kirî xelas İmam Hanîfî îştihad kirî xelas wê din kezika tiştekî dibikin eva jî bi vî şeklan erê medrese du beşi beşekî wan beşek dirinay tişteke nû derketî di nava Müslümana da meal jî ev qismê meal ji xîrî Qur'anê tişteke din qebûl nakin em bi Qur'an jî yani mealê Qur'anê jî alimekî Erebî dizane wergerandî yani digel ku Erebî alimên bi Erebî dixwînin medresê Erebî qet qebûl nakin yekê qebûl nakin newê grûbê bixwe jî kitêbê ku wan tercüme kirî bi wan çawa dike bi wan em bibê dixwaze hukm bide eva jî kambaxîkî mezin e ku merû tenê bi meala Qur'anê şexsekî mealekî Qur'anê nivîsandî û wî mealê dixwîne ew dike bêje mijar çi ye divê merû çawa bike Müslüman em dibin sîwana Qur'anê de Qur'an pîvana her tiştî be hedîsê Peyxember jî di nav da nêrînê ulema jî di nav da o tamamê alimê ku kitêb nivîsandin tevê terîqatê dibin sîwana Qur'anê de em dikarin xizmeteke pir baş û qenc û rind bikin wê wextê wê çaxê em çawa dikin em dikarin bibin alternatîveka ilmî zanistî ji dünyaya ra sîstemeka ku dünya ihtecayê pê heye ame pê heye em hem xwe xelas bikin Müslümana xelas bikin hem jî em dünya ra bibe alternatîvên pêşkêş bikin ku dînê rast û durist ev e û îslama qenc û baş ev e divê em li vêya bizivir Muxaz vêya bibêjim ji vêya zêtir dirêj nekim selav û rêz û hurmet ji bo we rexnê we benda rexnê we me